لباشارێکی یەک ji pîvanên herî girîng yên xweşikbûnê ew jî paqijî ye. Dîmenên ku mirov li kolan û navenda bajaran dibîne gelek caran wêneyê wî bajarê li ber çavê mirovan êdî çê dike. Li Qamişlo kombûna sergoyê bûye pirsgirêkeke ku demekî ye welatî li ser vê yekê gazincên xwe dikin ji kolanan heta navenda bajar gelek cih bi sergoyê êdî hatiye dagirtin. Welatî dibêjin paqijiya ku şaredarî ya çend rojan carekê têrker nabe û berpirsyarî davêje li ser milê şaredariyê nûçegihana me Sara Hesen û hevalê me ya kameravan Helwest Elî yên ev nûça amadekirine xwestin ji şaredariyê jî sedema vê pirzgirêkê hîn bi min lê ji wan bersiv wernegirtin. Li Qamişlo şaredarî li ser mijarê bêdeng e welatî jî gaziran dikin. Ev dîmen ji nava Qamişlo ye. Digera li nava bajar de ev dîmen gelek caran derdikeve pêşberî mirov. Taybet li nava bazar ku cihê herî qelbalixiyê bajar e ev dîmen hîn bêtir tê dîtin. Ev jî naveresta bajara Qamişlo ye. Firoşkarên di nava sûkê de ji bo vê sergoyê gelek gazinê wan hene. Erdişî bêjim ev gemaraneyê wilo nabe. Sûka Ereboka gerek paqijî hebe. Gerek çi qasî newek harayî. Ev sûke, ev bên alem jî azin. Viyalî zibalê heye. Ber medresa wiyalî zibalê heye. Ev zibalê ev îro deh roz zibalçî nehatin raneiştine. Ne traktorê wan, ne siyarê wan. Ev çiya ev tişiyanê nabe. Paqijbûn ji her güçlük arayî. Çima dibe el-nedafa min el-îmam. Li gorî ku welatî dibêjin her deh roja carekê şaredarî li nava bajar û kolan de digere. Ji ber vê yekê welatî nerazî ne. جانا حتى رجعناي. Deh roja. هم مرة من محلي بقول حتى رجعناي. بو بي بلدية هاني بو بيسبالي ام بهدلين ام ماشيين سر جسر بيني ويتي بلدي ناي راجين ام باندكن خدي السيارة وبسكن ابي ناس بالي برهي طنشين دمشق شوفير دمشق طنشين سرما وبين قلكي بينه Bahatina havînê re ev sergo vê carê dibe sedema nexweşiyên cûr be cûr. Li kêleka nexweşiyê xweşikbûna bajar jî xera dike. Weke ekîba Ronahî TV me xwest sedema vê pirsgirêkê û zêdebûna sergoyê ji şaredariyê hîn bibin lê mixabin daxwaza me bê bersiv hatîştin.